Piştî ku çekdarên Daiş yên terorist li roja 3 heyva 8 sala 2004'de herişkiriye li ser devera Şingarê û dagîrkirî. Ji me rekamazin ya Kurdên Êzidî bûne qurbanî û awara bûn û li kempa Akincî bûbûn. Salek derbas bû li ser rêzgakirina devera Şingalê û tanûka piraniya xelkê wê deverê nevegeriyane li ser malên xwe. Awara jî dibêjin tâ ku êminahî li wan deveran berqerar nebîtû hemî xizmetgûzarî nehêne pêşkêşkirin. Em navegerîne li ser deverên xwe. Wan gundên me tewta hemû bibin bi ac ve bilêj ve xinêsî ve muwalih ve piskiyad ve hemû rizgar bikin. Wan gunda hemû gaj bin Şingalda heta koçû. Binêr hemû li destê Erebe dayîn û hemû me tewta yna û me tewta Êzidî kuştin. Binêr me tewt jînarên me bûn hemû kuştin. Keçêd wan birin, jinêd wan birin û me bas da. Heçîga ve ew gund rizgar kirin û safî kirin heke we got meçin em meçin. Xweş bi hema vîn bizivirin û musil bibin û em ê zivirin. Bilej me reka erebê çêkin û medresê hema zarûrî me hemî najîne medresê jî. Na vê derê rewşa me jî bi xwe dil virce belengaze. Pav çadirê me hemî wê kevin bûn hegel ber rojê ve nû qeta bûn jî. Tişt hemî ji me re vê gaz vê Xwedê gelê tiştî ji me re vê betanî dîsa wê kevin bûn hemî vê. Û Xwedê me vên bizivirine Şingal û Xwedê Şingala xweş e bo me û axa me çawa her dera xweştir. Xwedê rewşa me beriya baş bû Xwedê nû navge beriya. Xwedê berê gelê baş bû. Xwedê erîkarî navge beriyana. Çendîn caran beriya niha û di daxuyanî û kongirên rojnamevanî de deverdarê Şingalê ragihand bû. Hawlu bizav de hinekirin bu vegarandina awara bu deverin wan. Le Şingal PTV bi xizmet guzariyan ew. Saralay ve yekî nakukiyên siyasî li wê deverê berdewamin û. Du zarok jî dibêjin. Em hez dikeyn vegerîne Şingalê û careka dî bi çîna xwendingehên xwe. Navêrê nasîba Şingal çû. Ev jî hene Şingal. Navêrê naçû. Wêrê ez çomê, Şingal ez çomê. Tu çi dixwazî? Em vê ser me medresê. Wê hene Şingal. Wêrê safa çendê bû tu? Sê bû. Sê? Li gureyê gotina layenên peywendîdar, tanûke ji mareka astanga hember xelkê Şingalê ne ku careka dî vegerêne deverên xwe. Û ji wana hebûna nakokiyên siyasî û nebûna xizmetgûzariyan û tirs ji têkçûna rewşa wê deverê careka dî. Bi sedema xiyaneta beriya niha li wan hatiye kirin. Ji layê erebên gundên dewrûberên wan.